min Ebdulqadir e. Ê bavê me bi siwar bû. Û em ji xana Zembûrî em hatine vira. Wî li xan em heyata xanê bibînin. Ne war. Heyata xanê me cot dikir. Me zad biçanda. Piştî zad paleyî der mesela bihar me biharê pez me xwe jî dikirin. Em çûn ber pez. Erê em çûn zewêcê me şiva şivan hatibû. Heyya ca paleyî derdiket. Paleyî derket em ca çûn paleyê. Me dora mehkê me paleyî dikir. Bi desta bû, bîçer mîçer tune bû. Das û qeynaxa bû, das bû. Û îca me paleya xwe jî me bikira gidîş, me îca wê paleya xwe wî zadê xwe bikişanda bêndera. Bêndera me îca herekî ne dewar heşa me girê didan û ser wan gêre dikir, digeran. Me dikir ka. Dibû ka û zad jî xwe jê berra dida, îca me yê bida hev û me yê bavê da. Bavê da zad ba dihat me yê ba dida. Zad li hêlkê me ka diçû hêlkê. Me ka û dihê xwe bikişande malê. Ma dima heya îcarê payîzî. Payîzî em ê îcarê biçana tirî mirî derdiket û rezê me baş bûn. Em ê biçana heftakê heştakê dehra em ser reziman me dim dikelan û me tirî diçînî û me dimsa xwe çêdikir. Bawer bike dimsa hema me çêdikirî min û bavê min hin govê solaha jî li wir ba te nedixwar te yê ew dimsa bixwara. Me wer xweş û temîz çêdikir. Ji wê şevê dims me bavê min rahmetçê bavê min bi kera tanî bi kerê dikir tanî vê berja. Wê bataya hemirû ya xanîka difirot ya xursê û şûn dica dibezgeriya. Çünkü cayê êk wê sala dimsal me bikerdiya do gerek tu sal car dispê dimsê ji ber bîne ha. Tu bavê mir digotin. Erê Xwedê wekî. Û hevalî wî êk pêr dihatin li vê beriya tevz û tevz didan. Çünkü dimsa wan ne baş bû, baş nedikelandin. Û carê neyse em rabû wî carê erê mezal malê xwe filanê xwe rezê xwe filanê xwe lanî bû payîz. Dibû ziftan. Îca pez mezê me dihat, dihat diket hundir re. Îca me sixla ta pez dikir. Êm û ka û ceh û ka û ceh û ka û ceh û filan. Ha zor û ha zêr û ha zor û av û filan û bêva sê meha berdima. Em ê heya dila dela xêvî meha sibatê tedî silopelê çêbû û baranê û berfê û dayê. O berf û baranê da îca wê berfa gişt û av û erdê Te li beroja nedinêrî awaya her bin devîkê te digot qey xetik av dide avê de biriqan. Îca aniha wa wa ew berfana nakevin. Kanî manî bawer bike sideh kaniya kanîk nemaye. Hema wî çemê me heya em diçûn mê qeraêsin man pîran wan belkî tu 20 kanî rast hat. Ana ka tu wî çemîr here tu kanî kê ya tu du ya tu bibînî yan nebînî. Ki zor. Şey qurallık çêbû ya tew sa îsal du sa tew ba tufka baranê nayê xuşkî. O carê li wê dera mesela em rabûn. Ew jî çû. Îca olay hat serê me. Olay. Merivê me olay ku çêbû, ma me macî da ya çêbû. Em rabûn qeza bû ji ber me hat girtin. Em dikarin biçana qezê. Û ez me nüfusa me bû, bazarê me bû, her tiştê me lê bû, gehî ma me bû, me giş wir dikirî. Ew ya li ber me hat girtin. Îca man ça mecbûr bin, me rabûn hamet hat. Me bar kirin em hatin Qiziltepe. Em hatin Qiziltepe me li vira xanî lê kir. Me çêkir û ca em diçûn ormanê, ormanê dihatin me ca xanî manî xwe li vir çêkir. Û Xwedê ji wan razî be. Em ketin meydanê, em ne poşman in, yani bi çok şükür. Û hal vir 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 zarokê me tu yayîn û basînên me tune bûn, televizyonên me tune bûn, tiştekî tune bûn. Û ê wan hebûn dema tiliya xwe ber bi kê ve dikir, giş hatin girtin, girtin. Bawer bike ji xwe dû ez dayê nigê min şikestibû. Cihê min hewşê bû. Sibê em sebe xwe ez razbûm em wa dinerî gil ser xaniyê me sê çar polîs awa pişta xwe dan dîwêr. Evet, her şev bihatana pişta xwe dan wî dîwara. Yani kîş me kurd bi çawa pîrek ve ne tiştin kes sundur derkeve ê me qismê me ha. Û xwezê tiştek tune wan bixwin jî bilxur milxur av tirs mirs me dixwar. Nehiştin em neherin derkê ne filan. Zarokê me gel giş hat pesiyê bi xwe hat girtin. Û xwedê me her çar jî hatin girtin axir medenî û aydîn sê raz diçî nezarat mezarat azman ew hatin berdan. Û Mûra jî çûbû Stenbol. Ew jî li wir hat girtin. Ew jî çendakî nezane tabi filan ew jî li hat. Axir hat berdan ma besî. Hesî sê sal, pênc sal, çar sal û heşt meha bû çûbû. Tê di hepsê ma. Û bi xwe Amede ez tiştek hat serê me ev bû. Û wê tengaya me dî. Û îja min ne poşman in, yani bi çok şükür ke em ketin vê dawê û vê dawa me heye û dawa rast e û ne tişkî haşa sixte mixte ye. An xweskî xweska kalkê me û ecdadê me giş di vê dawê di waya şehîd bûbûna mirivana. Çok şükür ya Rebî. O îdare em ez û rehmetçê Hecî Sîno û rehmetçê Tahir hebûn. Ja em pale bûn. Pale nî das û qeynaxa bû. Va va tilî her çar tiliyê xwe qeynax dixistin qaxinaxê ser û kerm. Û em her sê. Îca toximê bi bawer bike deh dolim maba em her sê ha. Digo ma îro bi çerê bi ku derino. Çima her sê her digotin. Em ê bi çend ser wî do deh dolim em ê li oxil texma ortê bisekîniyana. Û ser bi kirayî me lê dixist. Reqs dîlan li ber çikan yanî dasa me û çikan paleya me da. Me yel ortê xisa bi qelasa. Û îca me serî kil ya vegeriyana ya kil ya vegeriyana ya kil ya o me biçinya. Em û xwedê hema berova ew ne deh dole me xelas dikir. Me her çi bi dasa û em dihatin malê. Û wila dêja ber diketin û ziftanî jî ber me diket em diçûn seydê seyda kiha û me werê hat û hat hat bawer bike em hatin kewêk me girtin ez di bira vê çika de wê tije bikim. Ziftanî ha me di berfê dikirtin. Û wila ma zewaca çav me xwedê ev bû îcarê Îro em mesela em zewicîn û em çû bûn em hatin. Ev olayê te jî wer bi serê me rast a me macî daxilî bû em hatin. Em hatin îro. Îca ez xwe yan dikarim olaya kalkê xwe kalkê kalkê xwe jî bibêjim. Erê kalkê me li Mêqerî bûn. Mêqir. Gundê berê sê gund li Mêqerî bûn. Mêqe, Xan û Ê Silman û Xan. Her sê li Mêqerî bûn. Îca Ê Silman ya daketin çem ew ji xwe re li wî çema ava kirin. Ji wan re digotin hebokî ez be tawan. Û ê me jî çi me digotin malê me la. Û êk di mêqer ji ziman siwar dibû malê heca. Mesela em jî hatin xanê. Li xanê. Bavê min kalkê me hatin xanê. Hatin xanê wê skefta xanê jî ser nest tûna bû. Mala kalkê min. Mala kalkê min ha. Li wê dera kalkê min heye li ser wî xaniya li ser wê skefta ava kirin. Sê çar lûle wî û mala apê min Hecî, bavê ev Hecî Mihemed wan heye. Wî ji her du mala wî got em ê xaniyê xwe ser vê şikeftê çêkin. Digot gelo nere xwar. Yek haşa dînê Mihemed yekî file buxtik anîbû hemza çi anîbû. Got me ew kirîbû ala ber li vê şikefta bin em ê xaniyê xwe ser lêkin gelo nere xwarî. Got mêrkê file hat li hundirê şikeftê wa geriya wa çû wa çû hat. Got darek qalind nava wê awaya. Û çivîkî li serê wê dara deyne. Çi tensîra wê darê li wê wê çivîkê li wê darê bibe? Got hûn jî ew ji we re ye. Got hûn dixwazin deh qatan ser lê bikin. Heqîqet jî xeber a. Misal xwe diqulin tê de wina misasa cot misas ma awa razdayê misas jî tê de wenda dibû yanî tahta wê xilas nedikir. Misasa sê çar metre bû. Û xwe em di wê skeftê de em xenê dibûn ziftanî ha. Yanî em bi zarokatî di wê skefta yaşamî dibûn. Germ bû. Û mizac wek berê ana tune bû. Ana ka tu mesela asqiya dinêre girtibin dil û cola dikevin xwar. Di gundkî jî çar çakêt tune bûn çakêt. Çakêt. Rehma Xwedê lê be rokê min çakêtê yek min yekî li xwe kir min got ez ê herim Mêrdîn ez ê herim Qezê çakêtî. Ya verê risk û spî jî pir bûn derman tune bû, filan tune bû, soben tune bû, mesela makînê cinûna cila tune bû, bi desta bû. Sa 15 rokê. 15 rokê pîrek diçûn cila. So so habû cêrg pîrek lê cila bisûn û çi bikin berçem bû. Wê pîrekê biçana wê dera. Wê dera wê cilê xwe cilê me re bişistana wa bikiran raxistana wa ser wa dermexana tat ben men bûn li ser radixistin ziwa dibû tat. Anî erê ew ew xwe de welhasilî ji em hatin tu vê dera Qiziltepe. Qiziltepe çok şükür ya Rabbi em ne poşman in. Û vê dawa me çêbû. Çok şükür, çok şükür ya Rabbi. Xweşka em hîn zû lê hatibana. Ema xwe cîrantî dema di gund em çar ezbet bûn. Ezbeta me ji ber dibû mala Henes. Û a di jî mala Şêxo, a di jî mala Çiro, a di jî mala Helêl. Mala Helêl du, du malê wan bû. Mala Çiro jî çar pênc mal bû. Û em mala Şêxo herekê ne deh malê me bûn mesela. Em du gund de bûn. Lê ji awa çaxê jî wela Tişt tune bû. Xwedê em tazî bûn. Yanî ez te dibên çi te pêşiyê min got çar çakê di gundkî tune bû. Erê heyata gund. Ew xwedê yanî xweş bi me re xweş bû jî yanî ha bi me re xweş bû. Çûn û hatin û gund û sixleta pez û filan û bêvan bi me re xweş bû. Pezê me re hebûn. Xweyê me me rakim çû gund rabûn mesela 80 pezê me bû. 50 mîh bû û 30 bizin bû. Her yek jî bawer bike ji Xwedê yanî meret bizinkeyne wer xweşikî temîz bû. Û erê 50 mîhê me bû û 30 bizin bû, 80 pez. Û ew olayî hat serê me, em em mazî da û me giş firotin û em hatin. Bi nêviyê bihê me da. Wî 80 pez me bi çi da? 300 û 350 hezarî bin zav çûbû. Îca wê çel sal berê ya çel sal çel erê çel û sal û du du bûye. Heştê pez bawer ku 305 min pê xa min wî ya bi sêda min pê xanî lê kir xanî bişt û textan bû pereyê biznê pezê xwe. Û erê wela ev bû heyata me ya gund jî bi xwe zê me evê ya bû. Em di paleyê bû, gêre bû, suxre bû, çû rez bû. Çû nav rezan, me dan dikir, me pêçan dikir, me cot dikir. Em ne maldar in û ne ne deyndar, ne deyndar û ne maldar in. Yanî çiq kurîşê me derbas dibe, deynê kesî li me tune. Û û malê me jî pir tune em xwe di nav di wenda bikin. Çiq sê malê wan pir bi xwe tê di wenda dikin. Di av xwe li wan dibe bê insan çawa li wan dibe sibe û êvar. Dikevin xayila madiyeta dinyayê. Îca me ne were elhemdulillah çok şükür. Ne maldar, ne deyndar û ne maldar. Diqede. Deynê kesî ji me nayê xwesî. Û parî nanê me jî heye wele em dixwin çok şükür. Yanî îhtiyaca xwarinê jî em nabînin çok şükür. Mal jî heye, dim jî heye, her tişt yanî çay jî heye, şekir jî heye, rûn jî heye, zeytûn jî heye, yanî de mal heye. Yanî her tişt heye çok şükür. Yanî birçîbûn tune ye. Allah Allah'a çok şükür ya Rabbi. Em bi halê xwe razî ne wele. Xwedê ew zengînê ki îro mesela trilyonê wan hene ez halê xwe bi halê wan nadim. Ew ana kes bê rastkevin bê gayla wan derikî de welatî. Ême çok şükür. Ne deyndar ne mal baş derbas dibe ro bi ro diqede. Ême vay emrê me 83 sal bû. 83. Çok şükür ya Rabbi hîn heşê min yanî filanê min heye ana hinek hen vay hema birakî min heye ve êr min du sala biçûktir e. Nizane du kelîme yanî çîkê musulmanekî ya filanê çûn û hatin li ser hev rê bîn. Nikane bîn. Heşê wî na tune. Birê wî na tune jê biçûktir ew ya du hebkî îdaretir e. Em sê bira in. Û xwedê wayayê elhemdulillah çok şükür ya Rabbi. Bariya nan heye em dixwin. Û kes deynê xwe ji me naxwaze. Oğlum. Musulmanê to berê dema ama em 15 salî bûn û pê ve xwezê me roja me li mêja xwe yanî me bol bol kirî. Terawîhê xwe roja xwe me digirt. Xwezê em çûn terawîha yanî wer heşê me hebû. Milet tedî ayatê li terawîha dirêj in gizarê yek dixwin. Xwecekê wa yekê bisekîne min got filan ya min bila tebet ya ya îzacay ya min digot. Yani wer hesê min zanîbû kîja rahat kîja ayatê wê bibêjin. Melek pêşa me terawî dikir. Îca xwe de tu bibê nebe yanî wek ana ka heqê tiştê guneh min heq însan pir xweşê net parast yanî. Baş bû dîsê xwe de dîsê em baş bûn yanî me roja xwe li mêja xwe me digirt me ji xwe re digirt û me terawîhê xwe dikirin û wekî din ma me çi bika bi Xwedê ew bû were bû îca bi gundê bi Xwedê hinek hebûn îca gund cî tî me li carna li hev dixist me carna wa dikir hema li hev xistina xwe û gunca bibêjim. Tu bav bike. Yani me felek ji çê dikir ha yani her du ez beta. O me pir li hev xist û Mesela orta me çêbûn jinê mar filan bêvan çêbûbû. O îro her ro me li hev dixist. Erê pez bû, rez bû, cot bû, çepaleyî bû, gêre bû, şixre bû, filan bû. Feqet xweş bû bi me re ha. Yanî xweş bû. Çûn hatina gund welêt û me re bi xwe de me çû nav rezê xwe, me got qey orta me re xwe dê bosin. Dê îcar rezê me bawer bike ji xwe dê ez diyar bi ya tu min gunehkar dernex ez bêm her guşekî wî du kîlo hebûn du kîlo. Bela çi? Bela me emaret dikir. Sê çar gîsin bi ga me didayê û merdan jî heya me karîbû me dora wan mer dida. Tu çûne vay tu pêl doseka singir ke. Me digot xwe do me re biskê bin mêwkê qedirê li rakeve. Erê û ew wela de gund jî xwe de tiqir tiqta gunda hebû. Me dana li hev dixwe dana wa dikir. Baş bû çok şükür. Rêya Xwedê Teala rêya heq bi ku ve gerek me pê der. Berê berê gerek ew giş bine bikin. Û gerek me re bi hevalê xwe, planê xwe me re zane bi kîja hev însanê me re baş e, li cem wî însanî rûne û li peyva wî guhdarî bike. Em ji heyata xwe razî ne çok şikur. Û em ji dawa xwe jê razî ne ew jî çok şikur car bi. Ji erza heya ezmana. Em dawa xwe jê razî ne em ne poşman in. Em ne poşman in heta son nefesa dawîn. Em ne poşman in. Çok şikur ya Rebî. Û elhamdülillah. Erê wê ore bû. Hatin. Hatin mekteb min ketin hatin hatin ser me yanî. Ku ya hûn ê ji çûn ya ji vê dayê vegerin ya jî hûn çi ketin vê dawa. Min got bine ne hûn û 100,000 hebê wek we jî bê ji vê dayê venagerin ez tê min dawa heq ev. Ev hûn werin vegerin hûn. Hûn werin hûn ser rêya şaş in min got hûn vegerin. Ê em ser rêya heq in lê hûn Min sera şaşo, sera apa apo ni a sera tişkêni. Ters, rêya ters. Rê hat, hat, dal dal me kir. Xwe bera bagar nizam ço. Xwe vê dîna dikin, hûn heşay wek hûn kerin, hûn heywan in. Ma dawa me rastî ya ate rast. Dawa me heqê ya ate heqê. Ez ê vegerim. Xwedê min ew rezîl û riswa dikirin. Bi peyvê. Min ez jê bê kir.